Dektor em werin li gel te ji xwe Rêzdar Silêman behsa wê kir got bêtir dektor kare bi şerhên şîrove bike masiyê li vê de çi masî ne? Belê. Destpêkê de em xêrhatina kelana Rojava dikin û ser sera ser çava hatin. Weke hûn dizanin û di va zarûfê herbê de ev belkî îro bû 14 15 sal em hemû jî bi hevdû re alîkar bin li ser bajarê xwe, li şarê xwe, li welatê xwe. Ji hemû çi ji aliyê texrîbê û tiştê wana re weke hûn hemû jî pê hisan in û ji ber mewdûeyê vê sedamê ya borzê em ser bajarê Dêrikê bêjin 300 li dora me hene û ava mezin jî ev yê tabi'ê bajarê me yê Dêrikê ne. Seda herî nêzîkî me seda Borzê ye. Berî heftîkî em pê Hesen weke niha Mamoste Silêman kerem kir û ev dera rehnê gihaya serwa Semekiyê li cema li bajarê Dêrikê. Em tensîq bi hevdû re bûn em û karmendê me yê ê siha û ê bîa û ê zîrae jî û em ser Vê dara nê bisekinin, em meyzinin inu çi bûa, em karin çi bikin, em çi mualeca wê nabikin taban dimnin imkaniyatê mewcûd yanî yê hazir. Em hatin li ser waqia me dît hevîrdorê seda borzê masî kiçik mezin Tev da mirin yanî bijin înfaq bûna. Me gelek tehlîl jêr danîn û gor malûmatê me ew ê me ji me re gotin ji alîkî sedê ve serfa sihî jêr dibijin ya dêrikê tê digihî sedê. Em gihan qenaetekê û ti darar ji wê dirê negihayê ji ber ji beriya niha jî ev çend çendê sala ye emrê vê sedê belkî Di 83 ya de hatiye avakirin tiştekî wilo me nedîtiye. Yanî ne ji wê naya. Me çû muqarenet debeqa seda eva niha em bilê eva ku darar gihe seda borzê û ya tanişta wê de mesafeta kîlometre du kîlometre va nêzîka me muqarenet debeqa wê de kir li heyat wê de tebîiye ya masiya. Yanî heyat heywanat hemû tê daîşin û bilaxas masî. Ji ber muqarenê inu em dizanin bi debit inu inu em bigihine tiştekî wilo nêzîk teqrîben. Me dît em karin bêjin nisbekî baş an herî mezin meqsûd e. Mewadnê sam di vê sedê de hatine îstîmalkirin. Hem netîca îhmalê û hem netîca însanê mixerib. Ji ber berî du sal sê sala jî ez weqenim hat belakirin hinek weke nefsê ev tişta ku niha çêbûyî di vê sedê de hinek seyadên nezan bûn ê kampê bû ji der nabûn hatibûn mewadnê sam îstîmal kiribûn taban ew jî gor haka fehmê wa bê haka meqsûd bê di vê hala hinê de ev nisbe mezin nisbe oksîjenê di avê de kêm bûye masî nema karê te de bieyşê û û nisbe madê sam jî gelek e ji ber kiçik û mezin tevde tê de mirine.